Dem baş bîner û temaşevanên hêja, xeleka me îro ji programa Dîbeyta Arkê li ser ragihandina Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ye û rewşa wê di û rola wê biborin di rewşa Rojavayê Kurdistanê de. Temaşevanên hêja, xeleka me îro wê taybet be li ser vê mijarê. Em ê vê mijarê li gel her yek ji Doktor Ridwan Badînî, mamosteyê ragihandinê di Zankoya Selahedîn de, her wiha mamoste Omer Koçerî, sernûserê Rojnameya Kurdistan û neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya, her wiha rojnamevan Hisên Omer û bi riya Skypê jî wê mamoste Sîrwan Quça û jî rojnamevan e wê li gel me be. Temaşevanên hêja ez dixwazim amaje bi wê yekê jî bikim. Eger pirsên we hebin hûn jî hûn dikarin arastî mêvanên bikin bi awayekî zindî, bi awayekî rasterast ta ku bersiva pirsyarên we bidin. Niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe yên ku niha li stûdyo bi me re amade ne ta ku em dest bi guftûgoyê bikin. Dema we baş be hûn bi xêr hatine stûdyo. Doktor Ridwan Badînî, Ez ê ceng te dest pê bikim. Dema ku ceng li her welatekî dest pê dike, helbet ragihandin bi awayekî cûr bi cûr rolê dibîne û bi ser çend aliyan de jî tê dabeşkirin. Eger em behsa destpêka Şoreşa Sûriyê bikin, dema ku Şoreşa Sûriyê dest pê kir û Rojavayê Kurdistanê yan jî navçeyên Rojavayê Kurdistanê jî li xwe girt, helbet ragihandina Kurdî li ser çend aliyan de hate dabeşkirin. Ez dixwazim Di destpêkê de behsa vê yekê ji we bikin. Gelek spas, dest xweş be, babeta gelek hestiyar e, gelek pêwîstiya me heye bi wek bêjî gengeşekirinê, bi axaftinê li ser vê babetê, li ser hemû buwara de, hemû wek bêjî ew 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 tiştê ku kargeriya wê heye li ser geş nîşandana wek bêjî çi erk li ser milê me hene û çi pêwîst e bê kirin. Ême em tiştekî nuh iktişaf nakin. Temenê ragihandinê 2000 sal e. Tiştên hene gelek cara di van vê qonaxa dûr û dirêj de bi xeletî, bi şaşî, bi awakî wek bêjin ne rast ragihandin hatiye bikaranîn ji bona temcîdê, ji bona xweşkirinê, ji bona wek bi erebî dibin termî esûre, ji bona sahibê yekem rojname di dinyayê de xwediyê xwe kuşt. Ev divê em zanibin. Ev a hanê teqrîben heta roja îro jî îmtîdad dike, berdewam dike. Wek wek fonksiyonek. Ji ber ku tiştekî şêrîn e. Xwediyê wek me got rojnameya yekem Jolio Caesar Acta Senatus Acta Diurna navê hat guhertin di caran. Hingî ji bo pesnê xwe, ji bo na wek bêje dannasîna rola xwe û kesayetiya xwe ragihandin ev e. Gelek şêrîn e. Tu tiştekî çêdikî ji bo na sûretê te derxîne. Îca ne dûr ji vê ji vê ji vê erkî em jî kurd îro mesela di qonaxek zor zehmet de derbas bûn. Wek te got jî em dabeş bûn li ser tewîlatê ciya û cewaz her hineke ji goşeyekê, ji bînînekê, ji rolekê ji ragihandinê temaşe kirin li ragihandin û ragihandin bi kar anîn. Bi giştî di baweriya min de em hinekî bi zeîfê me me ragihandin bi kar aniye. Ragihandin ku bi zeîfê bê kar anîn Sedem jê çi ye doktor? Adeten di hemû krîza de, di şera de û têkdana de, di krîza de heqîqet zihiya ewil e. Qurbaniya ewil ku tên dibi zihiyet heqîqet e. Ew jî sebebê ragihandin e. Ji ber ku em pabendî goşeya xwe yên, îdeolojiya xwe ne, bîr û boçûnê xwe ne, heqîqet e. Tenewa hebe ew ne tişkî xerab e. Lê gava ku heqîqet bê teqzîmkirin, bê kêmxistin, heqîqet neyê gotin wek ku heyî. Em derece yek wek bêjê di planê yekê de ji bo me armanc ew be em xwe bidin wek bêjê naskirin zêdetir. Amancê giştî ji me bibin derece du, derece yek me amancê ê hizbî û îdeolojî bin. Ev li hemû dinyayê dwayê. Îca wek min got ê me di wê pêla Şerê ku peyda bû û ew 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 ciya û cawaziya heyî ku nabêna fihma me û û wek bêjî cîbicîkirina me ji ragihandinê re di wê de dê gelek heqîqet çû, gelek tiştê ku pêwîstiya me pê hebû ku ku riya rast ji me re bide nîşandan ew me bi xeletî bi kar anî. Em va babetek dûr dirêj e lê ana dûr vegere ser tiştên konkret hene. Tamam. Belê mamoste Omer Koçerî tu bi xwe jî tu sernûserê Rojnameya Kurdistan e, her wiha tu neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya ye. Pirsa min ji te re ew e ragihandina Kurdî karîbû dengê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi cîhanê bigihîn ya na? Bi taybetî eger em behsa destpêka şoreşa Sûriyê bikin heta niha. Yanî bi rastî em dikarin bêjin yanî karê ragihandinê eslen gelekî zeîf bû, lawaz bû li Rojavayê Kurdistanê berî şoreşa Sûriyê yanî. Û ew îmkaniyat kêm bûn. Heta ne heta bi talî ji nû telebê me karîbûn têkevin kulîca îlam de mesela li Şamê mesela. Yani gelek yani astangîn hebûn li arasteyî ragihandina Kurdî Rojavayê Kurdistanê ragihandinekî hizbî bû, ragihandinekî yanî ew miheniyet û profesyonel tê de nebû. Bi cawextê em niha bêjin ser eva dî, em bên ser wek niha doktor jî got, yanî em belişîn 2011 em belişîn yanî bi îmkaniyatên zeîf, îmkaniyatên zeîf nikarî elamekî mezin rahilgirê heta bikarî bikaribê dengê Kurda Rojavayê Kurdistanê bigihine alemê yanî yanî ê çilo dengê Kurda bigihê bigihê alemê tu îmkaniyatê me nînin, tu ew televîzyonatê me nînin. Heta yanî fedaetên hebûn jî çêbûn jî teban Fedaetên hizbî bûn, bêtir ew projeya hizbî pêk tanîn. Ji vê awayî yanî bi rastî ez karim bêjim gelek yanî radyo FM çêbûn û gelek cerîde çêbûn û gelek mecele çêbûn û fedaîka hebû yanî 24 saet bes bi rastî ez ez cihê cihê esefê dibêjim me nikarîbû weke rojnamevanên Kurdistana Rojava em bikaribin dengê xwe bigihînin. Mamoste wê kengê ragihandina kurdî têkeve astê xwe yê profesyonel de? Yanî yanî heta têkeve di astê profesyonel de bi rastî divê îmkanat û deam hebin. Yanî bê deam û bê bê îmkanatê mezin yanî divê tu para birjînî li ser ser ragihandinê heta tu û tu tu dawa feydê neke yanî. Fe ême yanî bi vî şiklê niha bi va îmkanatê em yanî gelek hevalê me hene biraderê me hene ketine Yan jî sedemên din hene ji ber ku bi azadane kar nake. Ji ber ku ne bi azadane kar dike yan jî em dikarin bêjin di di bin siya partîtî de jî kar dike. Sedem jê ev e. Zanî reva. Niha em dikarin bêjin jî mesela niha yanî ew cewê ragihandinê Rojavayê Kurdistanê de yanî bi azadî kar bê kirin tune. Ji vê awayî wê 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 yanî îtîhaş nebe yanî. Yanî îro meselen îro meselen yek bixwaze heta raportekî çêke ge ev yanî yek rojnamevan bê ne nêzîkî yanî îdara zatî û îlamî hur wiha bê nikare tiştekî bike. Deh muwafeqe jî divên deh astengiya ji war çêdikin heta ve karê îlamî îro Rojavayê Kurdistanê de bi azadî nayê bikaranîn heta em karibin bêjin wela wê rojekî bê nêzîk ve heta karê zayden in û gelek ji wan niha kesê niha hevalê me dostê me hene niha li ser karê xwe ne jî ne kes nin Ne kes in yanî xwedî xibreta mezin in yanî ewza'a û zirûfa ew kirin ser wê di wa ciha de. Ji wê yekê ew lawazbûn û zehfbûn, qelsbûn heye tê dihisê û ew elaqatê şexsiyê ketin meselê de gelek meselê mearif tê meselê de gelek kes in wela ez ê têkim cihekî berpirs pirsiyatê û ew der ne cihê min e yanî ber çimkî mesela ez hizbî me. Belê. Ev hemî jî teban gelek sebeb zehf hene yanî. Belê mamoste Husên Omer tu bi xwe jî tu rojnamevan ê destpêkê ez bi xêrhatina te dikim û ku mamoste Omer got dibêje ragihandina kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi azadane kar nake û tenê di çarçoveya partîtî de kar dike yan jî em dikarin bêjin bi tenê berjewendiyên wan aliyên ku bi ser ve ye diparêze. Tu bi xwe jî ti kenala Rûdaw de ti kar dikî û tu rojnamevan e. Ta çi radeyekê ragihandina kurdî bê alî kar dike? Spas. Dizanê ragihandin nikare bê alî kar bike eger nebe desthilat. Em tev dizanin yek ji pênaseyên ragihandinê ku desthilata çara ye. Ragihandin li Rojavayê Kurdistanê eger em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin ji ber mijara xeleka me ye, nebûye desthilat li Rojavayê Kurdistanê. Ew navgîneke yan jî destikeke di destê desthilatên heyî de. Ew desthilat jî çend astê wê hene. Desthilata siyasî ya kargerî ya birêvebirinê heye, desthilata partiyan heye, gelek cara desthilata civakê jî heye, heta çînên civakê. Ragihandina ku heye li Rojavayê Kurdistanê bi şêweyekî giştî beşeke ji van destikên ku desthilatên cuda cuda li Rojavayê Kurdistanê bi dest xwe vetînin. Heta ku desthilat bibe, heta ku medya bibe desthilat, di mercê sereke hene, divê azad be berî her tiştî û divê bi rastî bûsela wê yan jî berê wê ne li karê medyayî be, ne propaganda be, ne îdeolojiyet be. Ev her du mercê hane di medyaya Rojavayê Kurdistanê de heta niha pêk nehatine. Di aliyekî de eger em lê meyzênin em karin bêjin Diyardeyeke normal e, asayî ye. Ji ber temenê medya kurdî li Rojavayê Kurdistanê gelekî kin e. Em li welatekî bûn, em Sûriya, ku tê de di nava heft sala de 682 medyakar hatine kuştin li ser destê aliyên cuda cuda jê neh rojnamevanê biyanî ne. Di rêzbendê de Sûriya welatê 177 ye li gor raporta herî dawî ya ku rîporterên sînor nenas belav kirine. Em li Rojavayê Kurdistanê nimûneyek jî yan jî wêneyekî biçûçik in ji vê dîmenê giştî. Em di çarçoveya tevneya civakî û siyasî û rêveberî li di Sûriya de ne. Ev bandor li ser heye. A di dua. Medya Kurdî kengî ji bin cilikê, ji bin tariyê derketiye ber rehnikê? Piştî sala 2011 berî wêna ew medya Kurdî bi derfetên gelekî kêm û di sînorekî gelekî teng de, sînorê tenê rojnameyê yanî ya herî baş 15 roja carekî derdiket, mehekê û du meha û kovar sê meha yan jî carna salekê heta hejmar derdiket. Eger em vê berawird bikin weke nimûne bi bi rojnamegeriya Ferensî re, medya Ferensî re. Yasayê azadiya rojnamegerî li Ferensa 29 Yolyo yanî Tîrmehê weke vê mehê sala 1881 derketiye. Û ji wê hingê ve heta niha tê guhertin û tê serrastkirin ji bo parastina azadiya medya. Ev yek. Ya di dua, desthilat. Em dibêjin wexta em dibêjin azadiya medya, azadiya rojnamegerî çi mebest jê ye? Pênaseya wê ew garantiyên ku desthilata siyasî pêşkêşî rojnamevan yan jî medyakar dike ji bo azadane kar bike. Desthilata siyasî li deverê cuda cuda ê Sûriya ne garantiya dide medyakar ji bo azadane kar bike. Yan asteng dike, yan dikuje, yan digire, yan jî berbend dike. Yanî rê li pêşiya rojnamevan digire. Medyakar û rojnamevanê baş li Rojavayê Kurdistanê hene. Lê geş û hewaya baş ji bo ku kar bibe û bibe sazî tune ye. Ev jî bi şêweyekî sereke vedigere ku desthilata li Rojavayê Kurdistanê jî niha heye. Desthilateke temenê wê ji ya medya Kurdî ne dirêjtir e. Yanî pir demeke kin e, emrekî kin e. Pêwîstî bi tecribê heye.